Ramazane, Ramazane, emel têdane erzane, tenê xêrek bi hezarane, meha pîroz Remezane. Tenê xêrek bi hezarane, meha pîroz Remezane. Bi navê Xwedayê mezin ê dilovan, dostên ezîz, xwişk û birayên hêja hûn bi xêr û xweşî hatin xelekekî nû di bernameyê me yê meha Remezana pîroz de bo rojekî nû. Di sala 80 di hîcreta Pêxember eleyhî selatû weselam tê naskirin di sîreta wî de silavê Xwedê li ser ku Amil Wufûd. Amil Wufûd jî ew sala ku eşîre û qebîlên Ereba hatine cem Pêxember eleyhî selatû weselam wefdê xwe şiyandine û ku misilman bûne. Ji nav wan wefdên ku hatine cem Pêxember eleyhî selatû weselam wefdeke tê naskirin bi wefdê Benî Ebdulqeys. Ev wefdê hana wextê ku gihiştiye Medîna Munewwer û zemanê berê jî hûn dizanin xelk li ser pişta deveha diçû, ser pişta hespa diçû, cilê wa pîs dibûn, cilê wa toz digirtin, pora wa toz digirtin. Ev cemaeta hana, ev wefdê hana wextê ku gihiştine Medîna Munewwer û nêzîkî mizgefta Pêxember eleyhî selatû weselam bûne, Ecele, ecele kirina û daketine ji ser pişta devehê xwe û bê ku haziriya xwe bikin rast berê xwe dane mizgefta Pêxember silavê Xwedê li ser û çûne muqabela wî na. Ma eda zilamek. Ew zilam jî bi navê xwe El Eşec tê naskirin Eşec û Ebdilqeys. Eşec jî di zimanê erebî de ew kesê ku derbek li serî wî ketibê, pora wî na şîn bûwe, ma eda dewsa wê derba ku şûra dewsa rimekî ye ku lê ketiye. Ev Eşec wextê ku gihiştiye mizgefta Pêxember silavê Xwedê li ser wek hevalê xwe nekiriye. Hêdî hêdî, bi dilekî rehet, bêyî ku ecele bike, ji devaha xwe daketiye, devaha xwe girê daye, cilkê xwe bexçika xwe vekiriye, cilkê xwe guhertine, cilê paqij li xwe kirine, pora xwe em bêjin paqij kiriye, şikinandiye û derbasî mizgefta Pêxember eleyhî selatû weselam bûwe. Pêxember silavê Xwedê li ser li mizgeftê ye, eshabê wî ji li derdora wî ne û ew wefdê Benî Ebduşems jî rûniştiye. Wextê ku Eşec derbas bû civata Pêxember silavê Xwedê li ser, Pêxember silavê Xwedê li ser cih de yekser gotiye, Fîke xesletanî yuhibbuhumallah. Eşec, wî nas nake, Pêxember nû derbas bûye, nû çav lê kiriye jê re gotiye, Du sîfet te de hene, Xwedê ji wa hez dike, El-hilmu wel-enat. Ku tu mirovekî helîm î û tu mirovekî ne eceleyî bêhnfireyî. Ev du sîfet in Xwedê Teala ji wana hez dike. Xeleka me îro em behsa sîfetekî û qaîdekî nû dikin ku girêdayîn wan qaîdê ku di xelekên çû de me anî ziman dihêlê ku roja sibe rojekî xweş bê. Ew qaîda me îro jî ew e ku mirov bêhnfire bê. Mirov ne di ecele de bê. Ne di ecele bê di qeraratê xwe de, ne mirov ne di ecele bê di karê xwe de, mirov ne di ecele bê di reddatê fi'lê xwe de. Belkî di xelekekê de me îşaretek li canibekî li vê meseleyê kir, lê îro berfireyî ez ê li ser vê mesela ku mirov ne ecele bê biştexilê bikim. Ji ber ku Mesela ecelbûnê dihêlê ku roja te siba rojekî nexweş bê. Ji ber ku wextê ku te ecele li meselekê dikê di qerarekî de, di karekî de, netîca wê ecelbûna te ku tu ji wê qerarê mehrûm dibê yan tu ji wî karî mehrûm dibê. Qaîda me yê fiqhî dibêjê, Men istecele şey'e qeble ewanihi uqibe bihirmanihi. Eger însan ecele li tiştekî kir, bi karekî kir, di qerarekê de kir, uqûbe jê re ku mehrûm bi ji wî karê hana re. Ji ber wê yekê jî roja wey sibe wê rojekî nexweş bê. Ecele, ecelbûn sîfetekî gelekî xirab e di însan de û evna hûn derdora xwe jî meyze bikin, çend zilam netîca ecelebûnê jinê xwe diberdin, Piştre tên li dikevine sikaka de li camiya digerin ka ji me re muftîkî bibînin ku em vê jinê vegerênin. Çend kes hatine kuştin, netîca biryarekê yan jî netîca reddetfi'leke ecele, bê tefkîr, bê bêhnfirebûn çend kes hatine kuştin. Çend şirîk, şirîkatiya wana jevdû dûr ketiye xirab bûye, netîca qerarekê ecele ji şirîkekî. Çend kesên xwendevan ji xwendinê xwe mehrûm bûne, netîce qerarekî ecele ji wî xwendevanî bêyî ku tefkîr bike. Ji ber wê yekê di kurdewarî de digotin digo ecele dayika poşmaniya ye. Xwedê Teala di Qur'ana xwe yê pîroz de jî îtab li baştirîn xelqê xwe kiriye ku pêxember in demê ku ketine ecelbûnê de. Zennûn, ku bi navê xwe jî Yûnis tê naskirin, Yûnis eleyhîsselam, hûn tev çîroka wî jî nas dikin. Demê ku Xwedê Teala ew şiyandiye bal qewmî wî ve, Hezretê Yûnis ne ji wan kesên bêhnfira bû. Cih de dixwest ku xelkî wîna musulman bin, piştî ku ji wan re bêjî ez pêxemberê Xwedê me bêjin la îlahe îllallah, hêvî bû ku cemaetî wîna, miletî wîna, ehlê gundî wîna yekser jê re bêjin la îlahe îllallah. Lê ew tiştekî muxalifê sunneta Xwedê Teala bû, her tişt wextê xwe lazim e. Hezretê Yûnis wextê ku meyze kir rojekê, du roje, heftîkê, du heftîye miletî wîna îstîcabe nekiriye, aciz bûwe, xeyîdiye, gotê ji gundê we bar kim. Wextê ku ji gundî wî gundê wa bar kiriye, Hezretê Yûnis çûye cem behrê û li ber behrê jî sefînek sekinandiye û siwar be û hûn tev jî çîrokê dizanin çawa Hezretê Yûnis avêtine avê û kete binê avê de û hûtekî ew quripandiye. Di wir de ayeta Qur'ana pîroz vê dibêjê, Wezennûnî îz zehebe muxadiben fezenne en len neqdira aleyh, fezenne en len neqdira, len neqdira aleyh ey len nudeyyiqe aleyh, em lê teng nakin, fezenne en len neqdira aleyh fenada fiz-zulumati en la ilahe illa ente subhaneke innî kuntu minez-zalimîn festecebna lehu weneceynahu minel-gem. Ew îtabeke Xwedê Teala li pêxemberê xwe dike çawa ku te acele kir, te ne bêhn fireyî li mesela meyze kir. Ji ber vê yekê wesiyeta me îro, qaîda me ku îro em têne ziman ji bo xatirê ku sibe rojeke te xweş bê, te ecelê ne di karê xwe de bikî, te ne ecelê di redfi'ladê xwe de, fi'lê xwe de bikî, te ne ecelê di qeraratê xwe de bikî. Ji ber ku wek ku ulemayê me dibêjin ecelbûn dihêlê ku tu biaxivê berî ku tu bizanibê. Dihêlê got bersivê bidê berî got fêm bikê. Dihêlê got spasiya tiştekî bike berî got biceribênê. Dihêlê got qerara got karekî bike berî got tê de tefkîr bikê. Ji ber vê yekê ecelbûn sîfetekî gelekî xirab e. Tevlû ku ecelbûn sîfeteke Xwedê Teala xistiye însan de, çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Xuliqel însanu min ecel, Ayeta dî dibê dênê ziman, Ve kânel însanu ecûle, lê ji hîkmeta Xwedê Teala û ji fedlê Xwedê Teala li ser me ku ev sîfeta ku di me de hatiye çêkirin, mirov dikarê wê tehzîb bike, mirov dikarê wê sîfetê terbiyet bike, mirov dikarê wê sîfeta ecelbûnê, ewa ku di laşê me de ye, terkîbatê me de ye, di cînatê me de ye, mirov dikarê wê yanî razênê, wêna bi rast bike. Ji ber vê yekê Pêxember eleyhî selatû weselam di hedîsekî xwe yê mubarek de dibêjê, dibê înnemel îlmu bit-teellum we înnemel hîlmu bit-tehellum we înnemes sebru bit-tesebbur. Mirov sebrê ji xwe re çêdike wextê ku xwe fêrî sebirbûnê bike. Mirov dibê helîm wextê ku mirov xwe fêrî tehellumê bike. Mirov dibê zana wextê ku xwe zana bike. Fe ev tiştê hana ev sîfeta hana Wextê ku Xwedê Teala di me de çêkiriye, di eynê weqt de Xwedê Teala tefeddul ser me re kiriye, ti kerem bi me re kiriye ku em dikarin wê sîfeta ha jî di nefsa xwe de terbiyet bikin. Ji ecelebûnê, wextê ku em gelek cara em meyze dikin ku hin dayik nifrîna li zarokê xwe dikin demê ku aciz dibin, yan em bi xwe jî gelek cara nifrîna li xwe dikin. Tesewwur bikin ku ew nifrînê me bikevne saeta îcabeta dua de. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Welew yu'eccilu'llahu linnâsi şerre isti'calehum bilxeyr lequdiye ileyhim eceluhum. Eger Xwedê Teala duayê me di nifrîna de hatiba qebûlkirin, wek ku duayê me di xêrê de hatiba qebûlkirin, wê rewşa me, halê me wê bi çi rengî be? Di hedîsa sehîh de Îmamê Muslîm rîwayet dike ku Pêxember eleyhîsselatu weselam carekê di seferekê de bû. Di seferê de jinek jî bi wan re bû li deveha xwe siwar û bû. Deveha wê na ji westandinê kaş çi meselê ew deveh xweşik nedimeşî. Wê xwedana devehê ji deveha xwe re dibêjê dibê leneta Xwedê li te bê bimeş. Pêxember eleyhî selatû weselam guhdariya wê gotina lenetê kiriye. Pêxember eleyhî selatû weselam berê xwe daye jinê jê re gotiye dakeve. Firaxê xwe jî daxe û paya bi me re bimeşe. Len teshebena naqetun mel'ûne. Ew duayê gote kir, wê kîlîkê wafiqand ku saeta îcabetê bû Xwedê Teala duayê te qebûl kir. Nabe ku ev heywana ku hate lanetkirin bi me re bimeşê. Ji ber vê yekê em dibêjin ji bo xatirê ku siba te rojeke xweş bê, Tu li siba poşman nebî, divê te ecelê li qeraratê xwe nekî, te ecelê reddetfi'latê xwe nekî, te ecele di van gotinê xwe de nekî. Îbnu Ebbas gotineke wî gelkî xweş heye. Ew jî tênê ziman çawa însan di ecelebûnê de, di beşekî de, di meselê telaqê de çawa mirov ecele dikê. Gotina wîna dibêjê, Yertekibu ehadukum hemaqeteh. فيطلق امرأته ثلاثا وينادي يا ابن عباس يا ابن عباس وماذا يصنع لك ابن عباس؟ Dibê yek ji we heşayî kerema we yek ji we ehmeqtiyê dike ku jina xwe netîca qerarekî ecele aciz bû bi ecelebûn bêyî ku tefkîr bike bêyî ku li ewaqibê mesela meyze bike jina xwe dê berdan û piştre tê cem ya Ibnu Ebbas hawar dike ya Ibnu Ebbas ya Ibnu Ebbas yan jî zemanê me îro de ka seyda ka mela ka şêx وماذا يصنع لك ابن عباس؟ Ibnu Ebbas wê çi te re bike wextê ku tu însanekî tê tehekumê di nefsa xwe de nakî û te ne bêhnfireyî li mesela meyze dikî. Ji ber vê yekî ji bo xatirê ku sibe rojeteke te xweş bê divê te ecele nebê, divê te ecele qeraratê xwe nedê, divê te ecele karê xwe nekê, divê te ecele di reddetfî'latê xwe nekê, divê te bi ecele til îşa'a behwer nekê. Mixabin wekî ku berî du roja we tev guhdar kir ew pirsgirêk û muşkila ku li Yonanê çêbû. Xwedê Teala şefa xêrê ji hemû birîndara re bênê. Bes bi rengê ku hate belakirin bi rengekî yanî gelekî xirab hate belakirin. Yanî netîca ecela ku hate belakirin yekser xelkê bela kir ku welahî ereba hicûmî kurda kiriye ji ber misilmantiyê ji ber ku wela kurd miftir bûn di roja remezanê de çar kes birîndar bûna. Hemike reddetfi'latê me me re çêbûn û xelkê nîvisand û haşa haşa ya Rebbî li min negire ceme qaîdekî şer'î heye dibê naqidul kufrî leyse bikafir ê ku neqlê dike nabê ji we ya Rebbî li min negire le'net li îslamê bê le'net li pêxember bê le'net li nizanim Qur'anê bê ya Rebbî li min negire estexfirullahil ezîm. Bi reddetfi'lê me me çêbûn roja di duwe xelk heme meyze kirin ku ewqa heme ne heqîqet bû ne yek jî nehatiye kuştin çar hatibûne kuştin yek jî nehate kuştin. Yan jî min digotin ji ber mesela rojîgirtinê ye, me meyze kir ku sohbet eleqeyê bi rojîgirtinê nîne. Ew bêyî ku em tefkîr bikin di vîdyoa de bi xwe de jî mewcûd bû, di vîdyoa de jî bi xwe de mewcûd bû. Ew ê erebî ku şerê kurda dike, hicûmê kurda dike, çixara wî destî wî de ye. Yek ji me jî nedifikirî ya wextê ku bi sebebê rojîgirtinê xelkê hicûmê kurda dikin, ma ew çima miftir e? Yanî ew netîca ku em yanî me tesebut di exbarê xwe de nekir, ew ecela ku em ketinê de hişt ku em reddat fi'lê xwe roja dî em poşman bibin. Bêguman ew şerê ku hate kirin ser Kurda şerekî xirab e û ew şerekî mudan e û em qebûl nakin û ne ey edyan û ne ey qanûn û ne ey beşeriyetekî însanîkî seft qebûl nake. Û em tev jî dizanin ku ereb û bi taybet erebên Dêra Zorê kîneke wa li ser Kurda heye. Em vê baş dizanin û em dizanin roja ku fursetek bikeve destê wa de wê kîna hindir wê nava xwe de wê derbixin. Lê ewna nayê wê manê ku mirov ecele bike di reddat fi'lê xwe de rabê tişt nedî bêne ziman. Yanî min fêm nekir rastî ev çîroka ku her tim yê kurdek û erebek pev diçin, kurdek û tirkek pev diçin, kurdek û farisek pev diçin yekser îslam tê meydanê. Yanî ew tiştekî min tê negihîşt min rastî. Weke inu ez pê dihisim yanî kesin hene eydî xefîye hene bi xebathet Çi cara ku muşkilek çêdibe, ji bi dera ku em li meselê meyze bikin, li muşkilê meyze bikin di hecmê xwe yê tebîî de û em mualeca wê bikin bi rengê ku mewcûd e, hin hene bi rengekî xebîth wê rabin vê meselê ênine meydan û weke inu dixwazin dijminatîkê nabeyna Kurd û Îslamê de dirist bikin. Ezîzê min, ne tê û ne sedî weke te karin dijminatiyê nabeyna Kurda û Îslamê de dirist bikin. Berî te bi dehên ehzabê te yî kurdî hebûn, ew hewldan kir û nikarîbûn bi gihane behwerîkê ku îslam di dilê kurda de hatiye çandin. Not ji sedî ji kurdê te yî got dibê hawara kurdno misilman in. Bi vî rengî nabê mirov teamul bike. Ne derdê min e got ji îslamê hez nake behwerke ez yanî ez gelekî vekirî vê çîrokê dibêjim yanî ê ku hez nake ji îslamê oxira wî ya xêrê bê îslam ne li hêviya mû te maye. Îslam ne muhtacî me ye, em muhtacî Îslamê ne. Îslam îşê xwe dirust kiriye, ayetna Qur'ana pîroz dibêjê, Înna nehnu nezzelne zikra we înna lehu lehafizûn. Îslam ne muhtacê mûte ye. Lê nabê tu bi wî rengê eslûbê ku hin bi rengekî xebîth dixwazin dijminatîkê nabeyna Îslam û Kurdê de dirust bikin, ji bo xatirê belge û hiceta bixine destê dijminê Kurd de. Bere em li dijminê Kurd meyze bikin wek wî heye, ne bi rengekî ku tu dixwazî dijminekî nû ji me re hazir bikî. Mixabin netîca reddat fi'lê ku hatine kirin, yek wê bêje wela 300 kes rûniştî bû Kurd û kesî dest nedayê de. Êdî digot û ev kenê min gelekî jî pê hat, ku wela heme bazdan me ede ê Apûçî. Yanî mentiqeke di dehnê xwediyê de netîca ecelbûna ku xelk dikeviyê de ev reddat fi'lê ku dikevinê de dihêlê ku em roja dî poşman bibin li van kara. Ji ber vê yekê nabê mirov di reddat fi'lê xwe de û behweriya di van îşaata de mirov ceh de yeqîn bike, mirov divê tethebut bike û mirov divê li muşkilê meyze bike wek ku muşkile heye. Ev karê ku ereba kir karekî mudan e. Ji bedela ku em kesên hiqûqî derbas kine meselê, ji bedela ku em kesên siyasetmedara bixine meselê de ku karibin vê çîrokê serrast bikin, karibin vê meselê razênin, karin heqê me bi rengekî munasib li van welata vegirin, duhim vîdeoyek jî dît ku grûpekin xwe gebeandine û em kurd in û em yekî ereb li vir nahêlin. Pismam tu li xabekê yî tu. Tê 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 ew ne exlaqê me kurdewariyê jî. Yanî tê dixwazê go îsaetê bi îsaetê vegerênê. Mirov bi rênê qanûnî diçe van mesela. Ji ber vê yekê em gelek cara em îtîbar dikin go ziman parçeke di laşê me de bêqîmet e. Lê ziman muşkilekî gelekî mezin çêdike. Ziman di di riya ziman de mirov şera çêdike. Bi gotinekê mirov aşîtiyê çêdike, bi gotinekê mirov dikeve îslamê de, bi gotinekê mirov ji îslamê derdikeve, bi gotinekê mirov dizewicê, mirovekê mirov berdanê dike, bi gotinekê mirov xayintiya xelkê dike. Gotin, ziman, got, muşkilekî gelekî mezin heye wextê ku tu tehekumê tê de nekê û tu ecelê lê bikî. Ji ber vê yekê Muad di hedîsa sehîh de Muad ji Pêxember eleyhî selatû weselam sual dike dibê ya Resûlê Xwedê şîretekê li min bike. Pêxember eleyhî selatû weselam Îşaret kir bal zimanê xwe, dibê kuffe eleyke hâze, hay ji zimanê xwe tenê hebe. Muaz ibnu Cebel sual dike ji Pêxember eleyhî selatû weselam, dibê ya Resûlê Xwedê, yanî em li ser van axiftinê ku em dikin, ma me çi gotiye, yanî heta got xwe aciz dike ya şêx, ma me gotinek bû got ma ji hinav, ji qehra hinavê xwe. Pêxember eleyhî selatû weselam bersiva Muaz dê dibê, Thekîletke ummuke ya Muaz, Xwedî li serê te bê, wehel yukebbu nnasu fînnarî Illa ala wucuhihim illa hasaidu elsinetihim, Ma tiştek heye ku berê xelkê didê agirê cehnemê li ser wecihê wana, illa ev mesela derrasa ku zimanê wan bi xwe re guneha dikişênê. Gotina di ziman de û nexasim îşaat muşkilekî gelekî mezin in. Di dirasata de ê alemî didine diyarkirin ku îşaatê ku dikevine nav milleta de dibe şerê eskerî jî kambaxtir e. Ji ber wê yekê Pêxember eleyhî selatû weselam qaîdekê ji me re çêdike ji bo xatirê ku em bi hênfireyî herine mesela, em bi ecelê neçine mesela, dibêjê, Kefel mer'e kezîben en yuheddîse bi kullî ma semi'e, besa ku tu derewa bike ku her tiştê ku ji te re bê gotin ku tu bêjê. Ji ber vê yekê çend Keçên paqijî tahir, netîca îşaetekê sum'eta wê nehate xirakirin jiyana wê sekinandin. Çend jinên paqijî jiyana wana bi rehet bûn bi zilamê wan re, netîca îşaetekê ji jimêrê xwe hate berdan mala wê hate xirakirin. Çend kesên malbatin hebûn ku xwîna wana parastî bû netîca îşaekê ew xwîn hate herikandin. Çend kesên hûn bi xwe bêjin çend kesên wetanî, welatparêz, şerîf, netîca îşaat ne ew kes wekirine xayîn. Ji ber vê yekê Îslam ji me re tehdîd kiriye menahîc in ji bo xatirê ku em nekevne wê ecelê de û em li roja sibe poşman nebin. Ji bo xatirê ku sibe rojekî xweş bê Îslamê ji me re daye diyarkirin em çawa teamulê bikin bi wan îşaate re. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje. Eyyuma raculin eşa'a ala raculin muslimin bi kelimetin huwe minha berî yuşînuhu biha yewm fid-dunya kane haqqan alallahi en yuzîbehu yewmel qiyameti fin-nar hetta ye'tiye bi nefazî ma qal. Her yekî go gotinekê li ser însanekî bêjê ji bo xatirê yan ser keçekê bêjê yan li ser malbatekî bêjê ji bo xatirê go di vê dunyayê de wî pîs bikê Dibê heq e li ser Xwedê Teala roja qiyametê ku wî bihelênê di agirê cehnemê de heta ku îsbatatê wên gotina ku li ser xelkê gotiye bi xwe re bênê. Pêxember eleyhî selatû weselam di hedîsa dî de ji me re dê diyarkirin dibê Bî'se metîyetul qewmî ze'emû Bes e ji te re digot delîlê te wela xelkê got. Pismam te dît got çar hatine kuştin? Dibê na wela. Te li hazir bûyî got çar hatine kuştin? Na wela. Ê çawa dibê gotin dibê? Dibê wela gotin. Gotin, gotin te mala xelkê xira kir. Xelk hineka saet çarê sibihî ji me re WhatsApp dişiyandin, hinek saet sê ji me re dişiyandin û ê got dibê wela doz neraza ma. Ê ji xwe roja te ji sibe nexweş e pismam. Ji ber ku tê di gotinê xelkê guhdar dike, Bi'se metiyetul qewmî ze'emû besa got delîl û îsbatatê te wela xelkê got. Ji ber vê yekê. Xwedê Teala ji me re daye diyarkirin ji bo xatirê ku roja tey siba rojekî xweş bê, menhecek daye pîşiya me. Gotiye, Ya eyyuhellezîne amenû, gelî kesên behwermend, îzâ câekum fâsiqun bînebe'in fetebeyyenû, eger mirovekî fasiq, însanekî hat gotinek ji we re got, dibêje fetebeyyenû, di qîraeteke dî de dibêje fetethebetû en tusîbû qewmen bîcehaletin fetusbihû ala ma fealtum nadimîn, hûn gotinekê ser însanekî bêjin, ser malbatekê bêjin, li ser cemaetekê bêjin, roja du we hûn ê poşman bibin ku ew gotin ne rast derket, roja we wê ne xweş bê. Ji ber vê yekê pêwîst e ku mirov nekeve wan çîroka de. Pêwîst e ku mirov nekeve wan îşaata de bi wê ecelê neçê meselê. Ji ber vê yekê ayeta Qur'ana pîroz ji wan kesên ecele re didê diyarkirin çawa ku îşaata neqil dikin. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Îz teleqqewnehu bielsinetikum we teqûlûne biefwahikum ma leyse lekum bihî ilm. Ayeta Qur'ana pîroz di qîraetekê de dibêje, Îz teteleqqewnehu bielsinetikum. Tev li ku gotin tê teleqîkirin di guh de. Lê ayeta Qur'ana pîroz dibêje tu gotina teleqî dikî di zimanê xwe de. Meqseda ayeta Qur'ana pîroz dibêje wextê ku gotin tê guhê te, tu naxê aqil de, tu tefkîr nakê, tu lê meyze nakê ka rast e, ka derew e, ka kê gotiye, çawa çêbû, meqûl e, îsbatat hene, îsbat nînin, tu bê yekser tu vê qa emeliyê hemikî lexw dikî, tu ji guh te nêse ziman û tu ji xelkê re dibêjî, Îz teteleqewnehu yan jî îz teleqewnehu bielsînetikum. Ji ber vê yekê çîrokeke ku hûn tev jî dizanin, çîroka Şihab ê şivan û pezî wî na û ê gur. Şihab dixwest ku henekekê li gelge xelkê gundê xwe bike. Rojekê daketiye gund, hewar kiriye ji xelkê re gotiye hewara Werne bi min ve gur hatiye pezê min. Gundiya baz dan meyze kirin ku wî pezî wî bi selamet e û ne gur û ne hum yehzenûn. Înna lillah we înna îleyhî raciûn gundiya vegeraye. Careke dî dîse Şihab xwest ku henekekê li gel gundiya bike. Dîse daketiye sikakê gund û hewar kiriye gundîno hewara werne bi min ve gur hatiye pezê min bixwe. Dîse gundiya ku belkî rast bê baz dane çûne meyze kirine ku wî pez bi selamet e û gur ji xwe di meselê de nîne. Cara sisiya gur rast hate pez. Şihab dîse hat bi rastî vê carê ne bi heneka, vê carê bi rastî hewara xwe da gundiya, gundiya nema jê yeqîn kir, pez gur jî pezî wî nexwar. Ji ber vê yekê eger win dixwazin roja sibe rojekî xweş bê, gerek win ecelê li qeraratê xwe, reddat fi'lê xwe, li karê xwe win nekin, ji bo xatirê ku roja sibe jî win lê ne poşman bibin û heta sibe win bimêne di xêr û xweşiyê de. Ey şêxê min î şêx maşuq Ey şêxê min î şêx maşuq.